Însiyatîva Gel a Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi daxuyaniyekê ragihandina tevlîbûna xwe ji pêngava ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan a di asta cîhanê de hatiye destpêkirin kir. Daxuyanî bi beşdarbûna gelê herêmê, nûner û endamên Rêveberiya Xweser, rêxistinên civaka sivîl, partiyên siyasî, rûspiyên eşîrên Kurd û Ereb, rêxistinên jin û ciwanan, Tevgera Civaka Demokratîk bi zimanê Kurdî û Erebî li biborînin Stadyoma Şehîdên 12 Adarê li bajarê Qamişlo hate xwendin. Di daxuyaniyê de hate gotin, li 74 navendên cîhanê pêngav hatiye destpêkirin. Însiyatîva Gel a Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî tevlî pêngavê dibe û bi milyonan Kurd Rêber Abdullah Ocalan weke vîna xwe ya siyasî dibînin. Her wiha Ereb, Suryan û gelek neteweyên ji seranserî cîhanê jî Rêber Apo weke rêberê xwe bi nav dikin ji bo pirsgirêkên gelê bindest, komên etnîkî, olî, mezhebî, zayendî ekolojîk û dijberên newekheviyê weke vîna çareserî û aştiyê tê dîtin, lewma weke rêberê gelan tê qebûlkirin. Her wiha di daxuyaniyê de hate bîrxistin ku Rêber Abdullah Ocalan 25 sal in di girtîgehekê de bi tenê tê hiştin, bi salan têkiliyên Rêber Apo bi cîhanê, malbat û parêzeran nehatiye biborînin hatiye qutkirin û doza azadiya Rêber Abdullah Ocalan dozeke cîhanî ye. Di daxuyaniyê de hate gotin ku pirsgirêka Kurd jî pirsgirêkeke neteweyî ye. Ji ber vê yekê Însiyatîva Gel a Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi dirûşmeya Ji ber Ocalan re azadî, pirsgirêka Kurd re çareserî tevlî pêngavê dibe. Wek hûn dizanin kampanya cîhanî dihê meha deha dest pê bû azadî ji bo Ocalan û çareseriya siyasî ji bo doza Kurd. Îro em jî li bajarê Qamişlo wek însiyatîva gel ya Bakur Rojhilatê Sûriya bi hemû partiyên hem siyasetmedar hem civaka sivîl hem însiyatîvên goheyî û rewşenbîr tevlû vê hemlê dibin. Û em di wê bahweriyê de ne ev hemle wê bigihê armancê xwe, ew jî şikandina tecrîdê, azadiya Rêber Apo û bibe zemînek ji bona çareseriya pirsgirêka Kurd. Tê zanîn dehê cotmehê vê salê de hat diyarkirin ku ev rojê dest pê bike hemle ji bo azadiya Serok Apo. Me jî di vê daxuyanê de me bi let parve kir û em ê dest pê bikin bi hemleyê. Ji ber ku ev însiyatîfa me jî însiyatîfek bi navê gel e. Çalakiyê me dest pê bikin yek ji van çalakiya konferans konferansekê hazir bikin ser asta Sûriyê. Em ê di vê konferansê de kesayetê hiqûqî û hevalê serokatî yê Şamê em ê hazir bin ser mustewa Sûrî me got. Em kar dikin jî ji bo konferansekê ser ser asta Rojhilata Navîn jî. Çalakiyê me jî hevdîtina kesayetê hiqûqî li Ewropa û û CPT jî em ê wê jî bibînin. Ji bo yanî berî anhakê jî endamê însiyatîfê çûn CPT dîtin û tewqîyê me jî giyandin wan. Rêxistinên civakî û kesayetên wekî fîlozof, kesayetên xwedî Nobelê ne.